Sedat Kılıç. Em ji Kıbrısê Demira. Birê min û qîza wî li vira bûn. Rêya ewilê sê ro berê ew ji binê erdê bi îmkanê xwe derket. Qîzik di binî de ye. Li Kıbrısê voleybol takımları ortaokula şampiyon bûn hatin vira ji bo maça voleybolê bilîzin. Maça ewilê lîstin, maça dudiya qismet nebû, deprem çêbû. Xelkê Amedê ne, 40 sal em li wir in. Havîn. 12 kediya 13 orta bir. Rê ewilê em hatin ne li teyare ra nedikirin em zor hatin. Paşê em hatin vira ji hevalanê heta vira kes nizanibû em çawa werin. Ceyran tune, av tune bû, baran dibarî em hatin çadir madir tişkî tune bû. Sar bû û kesê nizanibû kes çer bike. Rêya di serê sibê em derketin hevalên me yek ji wê rê hatin bi me re. Ew jî sivîl savunmayê hem esker hem tatbîqata wan zanibûn ji bo vî îşî bi me re hatin. Vezîr, daha vezîr jî bi me re bûn. Û sê rê em li viran in. Yani çar heb pênc heb yekî rêya ewilê bi îmkanê xwe derketin. Û do bi şev jî yek hevalkî di ji Îzmîrê ew jî me derxist. Û çar, çar, sê, sê ve çar hev îro jî yekê di jî derket. Ew jî mirî me derxistine. Û em ê pavika wan e û me heta paşê em miriyê wan nebînin em ê ser bişuxulin. Biraziya min takıma kolejê li wêrê bûn şampiyon di nav Kibrisê de. Paşê ji bo grup maçları tên vira ji vira jî derin Tirkiye şampiyonasî. Ji vira hîn maçê nekediyan. Yek musabeqek tenê lîstin, musabeqa duyê jî qismet nebû.